Gendelî. Zebarî pêkanîna çendîn lijna û dezgehên cûrewcûr heya niha arîşeya mezin a Herêma Kurdistanê ye. Lê wekû berpirsên herêmê dibêjin, gav bo rûbirûbûna wê diyardeyê dest pê kirîne û berdewam in. Piştî civîna Civata Wezîran projeyekê Desteya Destpaqijîya Herêmê hatiye pejirandin bi navê Stratejiyeta Rûbirûbûna Gendeliyê ku wek serokê destê dibêjtin. Heyama du sal in mijîlê amadekirina wî projeyê ne ku armanc jê rêgirîkirin û kêmkirina gendeliyê di dam û dezgehên hikûmeta herêmê de. Li gorî projeyê, lijneyeke bilind navbera dam û dezgehên hikûmeta herêmê de dihête dirustkirin bo cîbicîkirina stratejiyetê. Her wiha dam û dezgeh jî ji aliyê xwe ve sedemên gendeliyê di destnîşan kin û dêxine hember lijnê heya ku ew jî rêke çareyên sedemê çareserkirinê bo bibînin. خۆی ئەو لیژنەی باڵا ئیشی جێبەجێکردن دەبی، بەڵام ئەوەی کە ئیشی متابعەکردنی جێبەجێکردنی ستراتیجەکەی لە ستراتیجی خودی ڕەشنووسەکە پێ سپێردراوە دەستەی دەستپاکی. واتە دەستەی دەستپاکی کۆبوونەوەی دوو قۆڵی و چەند قۆڵی لەگەڵ هەموو دامودەزگاکان دەکات و هەموو موئەسساتەکان ڕاپۆرت دەدەنە دەستەی دەستپاکی بۆ ئاستی ئیلتیزامکردنیان بە بە پێوەرەکانی ئەو ستراتیجیە. دەستەی دەستپاکی ڕاپۆرت دەداتە ئەو لیژنە باڵایە و لیژنە باڵایش ساڵێ جارێک ڕاپۆرتێک بۆ ڕای گشتی بڵاوەکاتەوە چین ئەو هەنگاوانەی کە ئەنجام دراون لە جێبەجێکردنی ستراتیجیەکە. Di beşeke din a stratejiyeta Desteya Destpaqijîya Herêmê têkilî li ser cîbicîkirina yasaya pêdana zanyariyan bi curekî bo hewlatiyan û mîdyakaran heye ku bikarin zanyariyan bi dest xwe bibêxin. Her wiha mifa wergirtin li ezmûna welatan bo rûbirûbûna gendeliyê û bilindkirina astê damûdezgehan li rêgirîkirin li gendeliyê di stratejiyeta beriya niha de ku hatibûne pejirandin. Ew lijna serperiştiya stratejiyetê diket. Sê caran raporta salane xwe û gavên xwe bo rûbirûbûna gendeliyê bo nerîna giştî dê belav bikin. ئەرکی داواکاری گشتیە پاراستنی سامانی گشتی، پاراستنی مافی گشتی لە هەرێمی کوردستاندا، بۆیە هەر لە سەرەتاوە وەکو ئەرکێکی خۆمان زانیوە و ئێمەش لە چاودێریکردن و بەدواداچوون و چاودێریکردنی ئەم ستراتیژیەتە ئەندام دەبین و بەشدار دەبین بۆ ئەوەی ئایا بزان چەند جێبەجێ دەکرێن و هۆکارەکانی جێبەجێکردنیش چین. بۆیە ڕاپۆرتی سێ مانگ جارێک و شەش مانگ جارێک و وەرزی دانراوە بۆ ئەم ستراتیژیەتە. دەستە دەست پاقژێ بۆ پشتەڤانیکردنا زیاترا ستراتیجیەتێ کوپیەک دایە هەر یەک ژێ کونسوڵێ ئەمریکا و رێکخراوە UNDP و رێکخراوەکا بریتانی هەیە کو هاریکار بن لێ جیبجیکنێ ستراتیجیەت هەیە ما پێنج ساڵان دێ بەردەوام بیتن و لێ گۆری ناڤەرۆکا وێ بیتن di wan pênc salan de astê damûdezgehên herêmê dê bilind kin û gendaliyê bi awayekî berçav dê kêm kin û her rêgiriyek jî li hember wan hebîtin ku di projeyê de hatiye, ew rêgiriye û ew kesên ku rêgiriyan dirust dikin dê rastî yasayê kin.